Ji ber bombebarana balafirên Rûsî ji devera Çiyayê Kurmênc re li gundewarê Laziqiyê, bi hezaran malbatên wê deverê derbederî sînorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de bûn ku niha li wê derê kampên penaberan hatine avakirin. Welatiyên Çiyayê Kurmêncê dibêjin ku ev e sê sal in ew parastina xwe ji hêzên rejîma Sûriyê dikin lê êdî nema dikarin xwe li ber topbarana balafirên Rûsî bigirin. Em ji gundewarên Idlibê ne û ji ber şer em hatine gundewarê Laziqiyê. Lê her dibe hêzên rejîmê nîzîk dibe, her wiha balafirên Rûsî jî êdî me bombebaran dike, lewma êdî aramî nemaye. Tevî zehmetiya werzê zivistanê, welatiyên Çiyayê Kurmênc êdî nema dikarin di vê rewşê de bijîn, lewma berê xwe didin kampên penaberiyê. Em derbederên gundewarên Idlibê ne û em hatine Çiyayê Kurmênc ji bo dabînkirina jiyaneke baştir, lê piştî ku Rûsya destwerdanên leşkerî di Sûriyê de kirin, êdî rewş hatiye guhertin. Dibe ka hemû welat pêlankirî ne li dijî Sûriyê ne, êdî em nizanin berê me li ku ve ye. Bi hezaran malbat di kampên derbederiyê yên ku li ser sînorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de dimînin ku êdî ew kamp bûne dergehê koçberiyê ber bi Tirkiyê ve ji bo dabînkirina pêşerojeke geş ji wan malbatan re.